Belê bîneran ja ev agahiyên berfireh bûn di derheqê civîna ku îro li bajarê Reqayê hatibû li darxistin tê de behsa vegera koçberan di demeke nêzîk de hatiye kirin. Li tenişta vê yekê parêzgerê Helebê Ezam El Xerîb û şandeyek pê re îro serdana Kobanê kir. Li gor agahiyan parêzger bi berpirsên xwecihî, rûspî û şêniyan re hevdîtin pêk aniye û rewşa herêmê ji nêz ve şopandiye. Şande ji aliyê rêveberên Kobanê ve hatiye pêşwazîkirin. Paşê serdana avahiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Rêveberê Herêma Kobanê kirin. Li gor ku hatiye gotin, ji armanca vê serdanê şopandina rewşa herêmî û xebata saziyan di çarçoveya entegrasyonê de ye. Her wiha bi mijara nîqaşkirina rewşa giştî ya herêmê û pêdiviyên qonaxa entegrasyonê li Navenda Çand û Hunerê ya Baqî Xido civiyane. Li wir hatiye gotin ku serkeftina Sûriyê bi yekîtî û destekdayîna hemû pêkhateyên wê ye. بينكم اليوم لنؤكد معا أن وحدة أرضها وشعبها وتنوع مكوناتها حقيقة ثابتة لا تقبل الجدل، وأن قوة سوريا كانت دائما في وحدة أبنائها، وأن مستقبل أبنائها لا يمكن أن يبنى إلا بالشراكة والتعاون والتكامل بين جميع بجميع المكونات بجميع الأطياف وجميع من ناضل خلال هذه السنوات في جميع بلدان سوريا وليس فقط في كوباني. نتمنى أن تبقى اسم مدينة.